Û çi dikin çawa ne? Saxiya canê te xalê Şêro. Korona çi di mehe meheke ez tune me û çima li min napirsin he? Çima kes dîsa tune li çayxana te? He? Devla serê te. Serê me? Erê kaç rûyê te de kesek ma li qahwexanê. Korona ez vê meheke ez natime çima kes nehatiye? He? Ji rûyê min de ye. Erê wela tev rûyê te de. Nabê nabê ji rûyê kerîtiya min de ye. Nabê jî ez kerim kes nê cem min. Wela gelek kes derbarê te de gelek tiştan dibêjin. Gel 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 tişta çi dibêjî? Aa ya şunlar dibêjin. Erê cam sek na min pirs bêgey. Wela ji te re dibêjin deraçû. Na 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 xalê Şêro. Na. Gotirim. Ya na heneka dike xalê Şêro heneka. Hadi haq şade peyek derew ji devê min Na derake. hem zanin. Hem zanin. Ê xalê Şêro tu ku bûyî? Ya ez li ku bûm? He? Kuro law haya wejdinê tune çi diqewime he? Law hûn nûçeyekê rojnameyekê jî naxwînin. Çima? Kuro law şer derketiye şer. Ku? Li ku? Kuro law Rûs û Ukrayna neketine he. Hela hela. Ez û Ahmed meheke em navbera wan dane. Kîjan? Ahmed Türk. Erê wele. Meheke em navbera wan de diçin û tên diçin û tên me kir nekir li hev na. Ahmed abê sofreyek danî ji vir hetanî Mêrdînê xwarin jî dawa. Dîsa jî li hev na. Nalo? Na wele na. Çima? Me kir nekir me tiştek bi serê wan nexist. He. Erê me çû hin mirov di ciyê asê masê de mabû me wan derxist bir ciyê ewle û me lê xist em hat. Erê wele. Kuruca tiştek serê wan wana zerqê. Serhişk ne? Serhişk e serhişk. Wê tu çi bayek tu çi dikî çi? Ya eva çi ye tu xwe te çi dikî? Ya tev karê te heye zirara ha ji min re. Bila te çay xistiba kasê qeneba. Erê wele ya. Wele ya. Na na xalê Şêro ma qel me napirsî. Çima çi bûye? Ez nexweş e. Wa! Ê. Kuro çi te heye? Şekerêm ketiye çûm doktor got şekerê te ketiye. Şekerê te ketiye. Ê. Û tu jî şekerê xwe ser rat kî. Erê. Ez dibêjim ehmeq im vana kes bawer nake. Kuro law derman merman tiştek neda te doktor. Erê dan min em got bira şeker jî alîkariya wî dermanî bike. De bike bike hinkî ne çer hebîne ji bavê çer hebî. Çer hebîne ji bavê ki bira tu geber bibî ez te xilas dikim. Hê davê ki kuro law ew zirar e zirar. Wî. Şekir ketiye bi şekir rat kê. Tev zirar e. Ana we behsa we wisa şekir mekir behs kir meseleyek hat bîra min. Qe nayne bîra. Na na wele hat bîra min. We wisa nekira. Wele. Êdî hat. Ê xalê Şêro. Ê sa sala hê ez ciwan zanî Erê. 14 sal ya xwe da me. Dekuro xwîna min dikerê hûn bawer bikin li ser xwîna min mirov dikare avê bikelînê. Ser ser çiyê te? Li ser xwîna min xwîna min. Çi? Xwîna te. Erê xwîna min ez zanim tu dikarî bixwazî. Hema te tenê helekê ji navê berjêtir bike. Na xwîn xwîn ji ber wî. Hela hela. Îca wê demê min pir zêde xwarin dixwar. Erê. Ez serê sibê radibûm bi du zeytûna min du nan dixwar. Dibû nîvro bi tasek dimis min sê hem nan dixwar. Hela. Ez diçûm dibistanê min du nan û seriyek pîvaz bi xwe re dibir ez hatim malê tune. Di êvarê ber ku tasek giranê min çar nan dixwar. Na alo. Îca dema razanê jî gerem bixwarin bixwara zanî. Wele. Nanê germ yê tenûrê o tora. He. Law tu nizanî çi qas xweş e law. Xalê Şêro gotina xwe ji bîra neke. Ev kesê zêde zêde nan dixwin ji wan re çi dibêjin tu zanî? Çi dibên? Ehmeq. Ehmeq. Kuro law ew kesê yî mîna te ne. Yê ku nanê tisî dixwin. Ez nanê tisî dixwim he. Ez li berê divis dixwim, mast dixwim, dew dixwim, mehîr dixwim. Dayê min tenê du zeytûn xwarin. Du zeytûn xeber neda. Axaftina min e bira. Ê ê. Werhasil ez. Ê xalê Şêro em mesela nan û şekir. Kuro ez ê werim mesela şekir. Hele bisekinin bisekinin. Ez rabûm min hêrî wa min çû ez nan binêrim teşta diya min vala bûye. Erê. Ya mîna gura bûn ez û birayê xwe wan. Hema diya min nan lê dixist û me jî dixwar. Ya ez çi bikim dilê min çê nan wele ger ez nan bixwim. Zanî. Nîvê şevê rabû min hevîrê xwe kir. Nanê. Min çû agirê xwe avê tenûra xwe. Wele min hevîrê te bir lê xist nanê wî hemî lê xist li ber sorkirinê ye. Law tam bi wê hingê de lehiyek ranebû. Nebê. Lehî rabû mala me jî li ber çem e zanî. Law min hew nêrî ez ser çem. Li ser avê me hema min destekî dirêjî teşta xwe kir di heft qeşik ji wê de girt potirkê potkê hevîr anî min ew ew qeşikê ku min aniye di hundirê teştê de min çiqand ew potik jî pê va girê da min teşta xwe kir keştî. Hela. Erê e li serê me çemê Pasûrê min avêt çemê Dîclê. Dîcleyê min avêt Mûsilê Basrayê min hênî waya li Sûdê Erebistanê me. Xwedê exşa ade. Bi got min ez hetanî vir hatime ez ê serî kil hecê jî bikim. Hecî xalê şêrî bû ne? Ore ez nebûm hecî nebûm. Hê tûrê min neqediyabûn erdhêj çêbû. Guro min got subhanallah qey ez bê destmêj hatim bê. Aa wiya tu ne. Wer hasil erdhêj çê bû kuro heye 30 dereca. Da av bilind bû ez jî li ser teşta xwe me. Hûn bawer bikin hindik mayî destên bigê esman. Erê erê ew qas ez bilind bû. Çawa wê avê dananî wiha avê min avê di kubay. Erê Subhanallah îşê Xwedê. Ê xalê Şêro Kuba li wiya niye Sûdî Erebîstan li wiya niye. Ê kuro law wisa aha bifikre. Te ku erê. Mêze ez Sûdî Erebîstan wiha rabû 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 û min virvirand vir Sûdî Erebîstan dîsa çû ciyê xwe ha. Çû ciyê xwe. Ez çûm wê derê kuro min hêrî ez Kubayê ez min nava Kubayê li hêrî kuro pevçûnek heye hela helayeke du artêş hatine pêşberî hev yek li vî milî yek li vî milî min got kuro çi diqewime li vir got şer heye. Erê got şer min got Fîdel li ku ye? Got Fîdel kîjan min got Fîdel Castro. Erê. We hev du nas dike? Erê got kuro la tu ajanî çî tu hatî wî bikujî min got na na. Min got terbiyesiye neke em çend gazî bike bêje xalê Şêro hatî. Çû ji çû jê re got min dî wê de hat baz da got wey xalê Şêro tu ser çava re hatî. Got law min ji we re negot şerê me şerekî enternasyonal e he. Way xalê Şêro ji wê de bo şer hatî. Kuro la min got şerê çi halê çi. Ez hatime em hal mesela me evî ez rabûme nan li tenûrê xim û ez di vir re derketim. Zanî. Tu westiya ez te re çayekê bînim. Erê çayekê ji min re bîne. Ê min got înca em ê çawa bikin? Got min got ew kî ne li hemberî te? Got Amerîka ye. Min got Amerîka çi ji te dixwazê? Got şekir dixwazê. Şekir he. Got cara wana şekir heye. Çav berda yekê dibê ez ê wî şekirî ji wan bistînim. Hema wiha tu şekir digirî û davê yekê lê mesele ewqas girîng e ha. Hêdî hêdî tu westiyayî. Welhasil ê min got qet vê hêza xwe nikarîbûyî. Yaw dewleteke ecêb e teknolojiyê bi kar tînê. Ê got em ê çi bikin? Min got em ê şerê gerîla dest pê bikin. Hela. Erê. Helal be şera. Helal helal be şera. Helal be şera. Min got hêzê bikişîne nava çiya, nava derê estê. Min wê derê hema ji xwe re çayek mayek vexwar û ez dû wan çûm. Ez çûm min hêrî hemû hêza wî li wê derê hema di nav 5 deqiqa de. Min hem perwerda teorîk hem ya pratîk. 5 deqiqa da. 5 deqiqa. Min da wan min got taktîka me ew e hûn ê lêxin û paş ve bikişin, lêxin û paş ve bikişin. Got min got hûn amade ne got em amade ne. Min xwe paş ve kişand min got Fîdel Castro ji nav pê ve înca ez jê re dibêjim Fîdo Fîdo zanî. Min got niha pê ve aydê te ye. Hûn ketin tengasî ez li vir binê vê darê me zanî. Min got ji bo ku hûn neyarê xwe bikişînin vê derê ew şekrê ar heye şekrê. Erê erê. Min got biçin nêzî wan erdê de bikin ew ê li dû dûşa we werin nav derê zanî. Îca wan jî şekir dîtiye gotiye qey çi embara şekir. Hema çawa neketin nava derê me lê xist. Lê xist yek du do sisê kuro deme hezara hat. Hezara erê. Wele me dilê xwe di wan de rehet kir xwe paş ve kişand. Hêrîn rewş xedar e. Îca ez jî demekê di wê hengê de striyek bi piyê min de çûye. Yê min top û gulen bikeve tiştek bi min avê lê gava striyek di nigê min de herê ez pir aciz im. Hesasiyeta wî heye. Îca Fîdel dî ez wisa hinkî aciz im got çi bûye gulen te ketî min got heyra gula çi strî piyê min de çûye. Hema gazî doktorekî kir. Doktorek hat wê derê min hêrî yekî ciwan e. Hat çawa destê xwe nega neda nigê min nigê me êşiya. Hema kumikekî li serê wî ye zanî. Şewqekî wî herî wê de avêt. Pirokek di nava devê wî de ye zanî û koxte koxta wî ye. Dibe kox û kox û kox kox û kox. Min got kox û quzdil qul. Erê baş gotiye xalê. Min got ka wê piroj nava devê xwe derxe re tu dikuxî ya na. Eyn wisa bû. Erê eyn wisa bû. Min got kuro navê te çi ye? Got Ernesto Guevara. Rola min got çi Guevara çi Guevara? Min dî çavê fire bû. Got ji niha û pê ve navê min Çekguara ye. Navê min lê daniya. Navê te lê daniya Çekguara. Werhasil min got xêr e tu çima dikuxî? Got nexweşîna astimê min re heye. Ê la min got la ji astimê re piro ne baş e. Got çi baş e? Min got titûna mûşê. Got te re hey min got heye min yek pêça dayeke ewro îro kuxika wî sekinî. Min got çiqas xilas bû titûna te telefon ke ji min re ez ê ji titûna mûşê ji te re bişînim. Werhasil min ên hênî wisa yekî wisa cinaye wisa cingawerekî ye. Cengawer e yanî dibe ku şervanekî baş e. Min got na tu nê ez te dikim do ew bikime şervan gerîla. Ê wele got ji xwe ez ji bo nexweşîna xwe astimê dibûme doktor zanî. Got ew jî baş bû got ez ê bibim şervan ji niha pê ve. Min wî jî hema nav di sê deqa de perwerde kir, min gazî Fîdel kir, min got wer rûnê, min got bila çeko here. Ez jê re dibêm çekoyê. Xalê Şêro kîjan li çek destê te de bû? Min çek bi kar nedanî. Erê yê min sîle ye. Erê ez çek ez li hemberî çeka me. Werhasil min ca çeko çi ye cana car cara tevekê masiyê. Dibê xalo eşîr xalê şîro ez çawa bikim ez taktîkê nû didim ez stratejiya didim êkê ama camêr di nava deh deqa de hîn kir la îş. Mesele hîn kir. Helal be ji te re were. Werhasil hê nebûye hê du sê saet derbas nebê wela Emerîka hêza xwe gerî şand. Şanê herî rewş xirab e. Nikarê serî ban re bikişînê zanî. Em derketin nav bajêr, dega slogana davêjê, dibên bijî xalê şîro ez dibim qala min neke. Qala min neke. Bêjin çek were û Fîdes Qasro zanî. Em çûn meclîsê Fîdes Qasro li wê derê axaftin kir, got ekonomiya me got aboriya me ne baş e. Got xalê şîro tu bibe wezîrê aboriyê. Min got heyra çi we çi karê me heye? Min got ez herim hê min ka xwe nekiriye axurê, min nekiriye kadîrê hê hê çilo ne çinandiye hê cotê min maye zanî. Min got bila çeko bibê. Erê çeko jî qebûl qebûl kir yanê jê fêhm dikir hinekî. Werhasil încar Amerîka ketibû wê derê zanî. Hemû merivê xwe xistibû nav wan dere li wê derê esrar, xumar, pavyon, tîryakî hemû tişt kiribû. Min xatir ji wan xwest xalê Fîda Qasro ji min re got xalê şîr û em wan jî temîz kin hîna biçe. Em ketin wan dere cihê xumarê me kir dibistan. Zanî me wan pavyona kire nexweşxane. Me cihê xumarê hemî girtin. Em çû qaweyeke dawiyê min hêrî mehseyek li wê okê li serê okê. Ê gava ez okê bibînim gere ez 101 bileyzim. Erê 101 ez pir jê hez dikim. Min got werin em ê 101 bileyzin. Ez û Çeko û Fîdo. Zanî min got em ê bileyzin. Gotin ê yê çara kî ye? Min got bila qehwecî were. Yê çara jî qehwecî. Min dî got ya Fîda Qasro got em li hemberî ew kê ne xumarê ne tu divê em xumarê. Min got yew carekê tiştekî nabe em ê ser 20 milyona bileyzin du pakêtî cixare. Wela em leyîstin her kes xwe re. Her kes xwe re. Ez tu carî baweriya xwe kesî pişta xwe nadim kesî. Wela min taxim li wan xist. Min ew herû pakêtê cixareyê jî da qehweçî. Erê ez hîna li wê derê me telefona min lê da. Telefon lê da muxtarê qulpê el min digerê. Got xalê şêro bigê hewara me got rûsa got gihîştin çiyayê şênê. Ya çi ji we dixwazin ku em jî nizanin. Hema min rabû xwe avê ser teşta xwe ez hatim binê pasûrê min hêrî muxtarê te li wê ye. Min got ku ye? Got way şênê ketin nav gelî. Ê min got bila bikevin nav gelî. Nav gelî asê ye. Min got tam ketine ber ba min zanî. Ez çûm wê derê me pêşiya wan biriya min got xêr e hûn çi dixwazin vir? Divê wî xalê şêro tu li Kubayê nebûyî. Sakir ne ez çûme wê derê got ne ferset e ferset e. Zanî. Ê ez destê xwe re pîs im. Min got herim naçim. Ez bikevim nava wan ger ez wan ez wan kuş. Mecbûrî yanî me ez jî naxwazim tiştekî wisa bikim. Min got ez ê rêya dîplomasiyê bi kar bînim. Ê wê demê nava Rûsa weko jî xweş e Fîdel Castro. Zanî? El Fîdel geriya min got wan bigere ev çi ev çi rezaletî ye? Got şêro bigire ez ana xeberê didim te. Lê geriya min du deqe şûda got min ji serokê wezîrê wan re gotî çi? Min gotî hû çi qul tiliya xwe kiriye qulka mozê. Zanî? Gotî la şêro li wê derê şêro. Got ne şêro hema hêza. Min dîrê hem emir ji wan re hat hemî çû. Çûn he. Hema çema stiyê xwe re ew jî ji bo pincarê hatine. Şekira erê erê ya Mûşê jî heye. Şekir ew qas muhîm e ew qas. Werhasil ez ji wê derê vegeriyam hatim malê. Ez hatim malê min êrî diyam raviye mêja sibê erê wele. Wey Xwedê rehma Xwedê. Got kurê min tu ji kê derê tê? Min got dayê wele ez aciz bûm ez çûm hetanî ji ser çem. Got kurê min ez nizam ev çi derdê te ye, nizam hê tu 14 salî çima xewa te nayê. Min got ez jî wisa nim ka ez çi bikim. Xwedê rehma xwe li bike xalê şêro. Xwedê rehma xwe li we bike diya min sax e lew. Qurbana diya min bin. Sax e na. Telefona min lê tê. Xalê şêro te legena xwe çi pê kir? Kuro lege jî malî ketî derdê legerê. Hele bi ser. Alo. Ha Ahmed abi. Kîja Ahmed? Ahmed Türk e. Ahmed abi. Ya Ahmed abi heyrana te me wê meselê ba. Ya me ew qas te ew qa xwarin dal. Hem nayê ka ez çiqa bikim. Mesele ew nîne. Çawa? Li Newroz Amedê. Ya çawa tiştê wisa ecib. Te got pêşkeşvan tazî bûye li ber derî. Bi kincê gelerî nagirin wî jî xwe tazî kiriye. Wallahî bijî ji wî re. Bijî ji wî re navê wî çi ye? Özcan Ateş. Ji ku ye? Ji qulpê mala cêlê. Wey Tenê wî xwe tazî kirî. He Zeyad Ceylan û Tumen Anlî he. Evdirehman abê jî hatibû kincê gelerê li xwe kir wî jî tazî nekirine. Wî jî xwe tazî kirî. Ya bijî ji wan re. Wellehî bijî ji wan re ez têm. Ev vayê têm têm. Şeref ez ê jî xwe tazî kirim. Ev hatim. Çawa bi kincê gelerî nagirin ew? Tu bigire Ahmed abê ez hatim. Ez a vayê têm ez vayê hatim. Kuro law rabin. Çi bû xalê Şêro? Çi xalê? Kuro divê bi kincê gelerî gel nagirin qada Newrozê çawa nagirin la? Were bidin dû min. Kuro law xîre namûs pozê were kuro. Pozê xwe tazî. Tazî. Were were.